Temaşe bikin. Di zimanê kurdî de, di alfabaya zimanê kurdî de heke em tîpên dengçêker bidin aliyekî, tîpa yekemîn ya alfabayê çi ye? Za ye. Za. Em vê dê binivîsin. Za. Za kilîleya radenga zayînê ye. Kombîna za kilîleya radenga kombînasyona zayînê ye. Hemî pey di zimanê kurdî de hemî peyvên bi zayê em halê wê xurî binivîsin a wisa. Mesela ewsa di zimanê kurdî de hemî peyvên bi zayê dest pê dikin yanî za radenga wa be endamên kombînasyona zayînê ne bi ji zayînê hatine tûrehkirin. Ji zayînê hatine tûrehkirin. Mesela pergala rabin ra demê û kombînasyona demê wa baştir bitin. Di zimanê kurdî de hemî peyvên bi zayê dest pê dikin, bi radenga za dest pê dikin, endamê kombînasyona zayê ne. Yanî ji zayê hatine tûrehkirin. Em çi dibêjin ser zayê bilind bîne, bi wateya zayê girtine. Belê. Mînake em bêjin ra ra eynî wek keza. Di zimanê kurdî de hemî peyvên bi rayê dest pê dikin, em bêjin zarokên vê kilîleyê ne. Zarokên vê kilîleyê ne belê. Li ser wê bilind bîne, wateya wê girtine. Û wek keza za ra em bêjin da. Di zimanê kurdî de kilîleya radenga kombînasyona dayînê da ye. Hemî peyvên bi dayê dest pê dikin, bine dema em dibêjin da em halê wê xurî dibêjin. Ha, em halê wê xurî dibêjin mîsal da. Em ji vê re dibê da çunkî di zimanê kurdî de kilîleya radengê û navê wê alfabayê heman e. Di zimanê kurdî de kilîleya radengê mesela em çawa dinivîsin? Mesela em li vê dê za dinivîsin ema em wisa dixwînin. Em bi eyê naxwînin heval ji ber ku ji beriya niha alfaba zimanê kurdî hemî B, Ç, D, D, F, G hemî wisa bi eyê hatiye xwendin ne wisa ew şaş e. Di zimanê kurdî de em halê wê xurî di alfabayê de halê xurî dinivîsin vî awayî za dixwînin, ra dixwînin, da dixwînin. Ha. Em niha kêmekî ji ber ku ew ê din e. Mesela kilîleya di zimanê kurdî de kilîleya radenga hil A hil e. Hil çi ye? Hil çawa tê nivîsandin di zimanê kurdî de? Hil encam de leya halê hazir e. Hil. Kilîleya wê çi ye? Kilîleya wê hil e. Hemî peyvên bi hilê dest pê dikin endamê kombînasyonê ne. Endamê kilîleya we ev e û li ser vê bilind bîne. Çimkî hil çi sembolîze dike? Hil bilindtiyê û astekî pir kêm de jî ziwatiyê sembolîze dike, bilindtiyê sembolîze dike. Hemî peyvên bilindtiyê nîşan dide, bi hilê dest pê dikin, kilîleya wan hil e. Me got çi? Ji bêjeya, ha me bêje jî nivîsandbî, ji bêjeya makîtiya radengê dike û tevayê endamên kombînasyonê ji wê tên tûrehkirin re kilîle tê gotin. Di zimanê kurdî de kilîleya her radengê heye û hemî peyvên. Endamên wê kombînasyonê, çimkî her radeng kombînasyonekî sembolîze dike, em ê di dersa kombînasyon û rabinra de vê baştir vekin. Hemî radeng kombînasyonekî sembolîze dike û peyvên bi wê radengê dest pê dikin hemî ji kilîleya radengê hatine tîrehkirin. Niha hûn ê belkî hûn bêjin çima navê radengê û kilîle heman e? Belê, navê radengê û kilîle heman e. Radeng yanî radenga alfabayê dema tu rewşa alfabayê de dinivîsî tu xurî dinivîsî. Hingê radeng e. Dema tu dengçêker yan jî dengçêker û binraya wê re dinivîsî wê demê kilîle ye. Mînak em em bêjin em vê ez vê niha li ser depê nivîsandinê dinivîsi xwendevan wê dê dibêje ax ax navê vê di zimanê kurdî de ax e kilîleya wê jî ax e kilîleya kilîleya wê ax e ema dema em hewl didin Ew ê wekû kilîle nîşan bide, lazim e ax be. Ev bê nivîsandin, ferqa wê ew e. Ya din jî ev wano divê em vê baştir ji hev veqetînin. Kilîle maka tevayê peyvên endamê kombînasyonê ye. Mîsal. Me li vê dê behsa zayê kir. Za, maka, zar, zaman, zîrek, zana, zîwer, zêr, zevî, zat, zanyar û zekî û zîhniyet maka hemî ye. Mesele zelam, zewac, zor, zehmet, hem zilm maka hemiyê ye. Hemî ji zayê têne tûrehdarkirin, ji zayê derdikevin. Wateya zayê girtine. Mîsal li vê dê ra heye. Ra, rêber, rêzan, req, rep, werhasil. Rake û rîne û werhasil hemî peyvên birayê dest pê dikin endamê endamê kombînasyona radenga ra ji rayê hatine tûredarkirin wateya rayê girtine li ser wateya ra bilind bîne. Aha em ji wê re tên dibêjin radeng. Tiştek di jî heye em vê baş bêjin. Niha ev îspatek e, delîlek e. Ji ber wê, ji beriya niha tiştek wisa di zimanê kurdî de çênebiye. Mesele çon e, em çûne me tiştên xelkê anîne, kopî kirine û weko zimanê xwe şîrove kirine. Ne wisa ye. Ji ber wê ev dibe heman demê de dibe îspat. Mesela rênameya zimanê kurdî îspatek e. Ne pirtûkek ya bêjim em ê dersa kurdî zarokek kurdî nizane yan jî biyaniyek kurdî nizane yê were vê bixwîne kurdî fêr bibe tiştek wisa nîne. Ev îspata îspata zimanê kurdî bi pergala rabin re hatiye avakirin û kilîlên radenga hene û hemî gramera kurdî li ser vê hatiye avakirin. Ez bawer im me kilîle fêm kir. Girêdayî vê dawiya vê dersê de em dubare dixwazin bînin bîra we, ji bîr nekin bibin endamê kanala me. Bila ev kanala me hemiya ye, zimanê kurdî jî zimanê me hemiya ye. Bibin endamê kanala me û em kanala xwe mezin bikin. Çiqas em bikêne girseyekî zêdetir, em ê ewqas xizmetekî baş ji zimanê kurdî re bikin. Heta dersa pêşiya me dersa kombînasyonê ye. Em ê yek du roj di dersa kombînasyonê bi hev re bibînin. Dem baş bimînin di xêrê de.